Gelê qutabiyan, virê me hey germiya pêkhatinê û germiya sotinê. Aya ramanê bi germiya pêkhatinê çi ye û germiya sotinê çi ye? Gelê qutabiyan, li virê me digel ramana van her du curê di germiyê me çend têbîniyekê tên ku em va têbîniya cî di pirsiyarê di bîrkarî de pêdivî bîn. Gelê qutabiyan, me curekî germiyê hey em bijnê delta HF. Delta HF anko germiya pêkhatinê. Aya ramanê bi germiya pêkhatinê çi ye gelê qutabiyan? Germiya pêkhatinê ew bi rawizê ya pêdivî ye, ya madeyek werbigirît yan pavêjîtin, demê awêteyek pêk dêtin ji tuxmê tu yên serbest. Bes divêtin di borê pîvankî de bîtin anko di pila germiya 25 silîzî û her wisa li jêr pestana êk atmosfêr bîtin. Anko gelê qutabiya me got germiya pêkhatinê bi rawiza pêdivî bo pêkînana êk mol ya awêtegî ji tuxmên wî yên serbest. Bes me got divêtin di barê pîvankî de bît anku di barê STP de bîtin. Di barê pîvankî de gelê qutabiyan divêtin pila germî 25 silîzî bît û her wisa divêtin pestan êk atmosfêr bîtin. Gelê qutabiyan pirsyarê di bîrkariyê di vî babetî de gelek caran dê pirsyarê wergirîn me hawkêşe nîne û divêtin qutabî hawkêşê bi xwe binvêsî de biçitin pirsyara xwe şîkar biketin. Belê gelê qutabiyan dê çawa qutabî zanît hawkêşê çike di seketê kanê nezanrawê pirsyarê çi ye anku pirsyarê çi ji qutabî xastiye. Eger di pirsyarê de germiya pêkhatina madekî ji me viya. Anku eger di pirsyarê de germiya pêkhatina awêtekî ji me viya. Aya em di çawa hawkêşê çêkin gelê qutabiyan. Germiya pêkhatinê anku wextê ev madde anku ev awête pêk dihêt. Gelê qutabiyan divêt ewî awêtey bikeyne berhem. Anku demê em hawkêşê çêdikin ewî awêtey dikeyne berhem beş bîr nekin divêt ji mara molê wî awêtey êk mol bin ê hawkêşê de û her wisa tuxmên wî yên serbest dê keyne karlêker. Anku eger em bên nimûnekî werbigirîn gelê qutabiyan. Eger nimûnek me hebît bijîtin germiya pêkhatina gaza mîthanî, gaza mîthanî anku CH4 çend e? Aya qutabiyan em dê çawa şên ji vî nezanroyê pirsyarê bi xwe hawkêşê çêkeyn. Pirsyarê germiya pêkhatinê ya ji me xwestî ya çi made ya awê tê CH4 î. Demê em hawkêşê çêdikeyn gelê qutabiyan evî awê tê xwe dêkeyne berhem. Û divêtin jimara molê twî çend bin? Divê jimara molê twî êk bin. Çikî di pênasa germiya pêkhatinê de em bijîn birawiza pêdivî bo pêkînana êk mola awê tekî. Ji ber hindê nabît em jimara molê twî awê teyê biguharîn. Û li dêv de gelê qutabiyan disekînî ka aya awê tê me çi tuxum pêk hatiye. Awê tê me ji tuxmê karbonî pêk hatî û ji tuxmê haydrojînî ku haydrojîn bi şêweyê H2 tê te nivîsîn. Bes demê em tên hewsengê dikin gelê qutabiyan em tenê dêşên hewkolkêdvana guharên. Me li virê çend karbonê teyn êk. Li virê jî çend in êk e. Li virê me çend haydrojînê teyn çar. Li virê me çendê teyn du. Ev e dibîte karlêka pêkhatina moleka gaza mîthanî. Her wisa gelê qutabiyan me ya heye germiya sotinê ango tê depêmakirin delta HC. Germiya sotinê ev bi rawiza pêdivî ye bo sotina êk mola madekî, bica çi ev made awê te bît yan tuxum bîtin. Belê divêtin ev sotne gelê qutabiyan id barê pîvankî de bîtin anku di 25 pilê silîzî de û li jêr pestana êk atmosfer. Û her wisa gelê qutabiyan divê ji bîr nekeyn. Demê em karlêkê sotinê jî çêdikeyn, hemî gava her demê madeyek dihête sotin, karlêkê digel gaza oksîjenî diketin. Aya me çi têbîniya vê heye gelê qutabiyan ku em dê pêdivî bînê bo şîkarkirina pirsiyara anku bo çûnyetiya nivîsîna karlêkên sotinê. Gelê qutabiyan me got me hey delta HC anku em bêjine vê germiya sotinê. Germiya sotinê me got bira wiza pêdivî bo sotana êk mol ya her madekî be digel çi gelê qutabiyan? Digel gaza oksîjenî. Û zorbeya ew madê dihêne sotin ji gelê qutabiyan divê ti ji bîr nekeyn berhemê wan a anku zorbeya caran berhemê sotinê yan wan mada evê şiyana sotinê hebîtin ku ew made bin evê di pêkhatina wan a ji karbon û haydrocîn bît yan karbon û haydrocîn û oksîcîn bît gelê qutabiyan berhemê wê zorbeya caran dê bîte CO2 û H2O. Belê ji bîr nekeyn gelê qutabiyan divêtin germiya sotinê evan pîvîn di barê pîvankî de bîtin anku di barê STP de bît me got STP jî gelê qutabiyan di 25 pilê silîzî de û li jêr pestana êk atmosfer. Aya em di çawa şên bixwe germiya sotinê bi karînîn bo çêkirina hawkêşê demê şîkarkirina pirsiyarên bîrkarî de. Gelê qutabiyan eger di pirsiyarê de germiya sotina madekî ji me viya divêt. Gelê qutabiyan her madek bihête sotin ramanewî ew e ew made karlêker e. Çikî dê guherîn ser dayê û her dem guherîn ser karlêkerî de tên. Divêt ewî madey bikeyne karlêker e digel çi gelê qutabiyan wekî bêrin ke me gotî digel oksîjenî anku O2 û her wisa Gelê qutabiyan divêt em ji bîr nekeyn. Demê em wî madeyê xwe dikeyne karlêker ê divêtin çend mol bin ê divêtin êk mol bîtin. Û her wisa me berî nûke amaje pê kir zorbeya caran berhemê wan jî dê bîte CO2 û H2O. Her wisa Gelê xwe tabî ji bîr neke me got kîj demê dike CO2 H2 eger ew madê me dihête sotin ji karbon û haydrojenî pêk hat bît yan karbon û haydrojen û oksîjen. Heger em nimûneyekê werbigirin gelê qutabiyan li ser vê. Bo nimûne pirsiyarek bi me hat got me germiya sotina êk mola gaza mîtan. CH4 çend e? Aya em di çawa şên hawkêşa sotinê çêkeyn? Çikî gelê qutabiyan pirseya rê de ya gotiye me germiya sotinê. Gelê qutabiyan demê em hawkêşê çêdikeyn, me got ew madê dihête sotin divê bîte karlêker anku Mîthanî hatiye sotin, ramanê ew e dê bîte karlêker û ji bîr nekin jî herdem germiya sotinê ya çend mola ye? Ya êk mole ye. Ango piştî em karlêkê dinivîsîn wextê em tên hawseng jî tên nabît em ji mara molê divê biguherîn divê tên herdem êk mol bît. Dê karlêkê gel çi ket? Gel oksîjenî. Çikî her madekê bi sujî dê karlêkê digel oksîjenî ket û madê me pêkhatina wî karbon û haydrojîn e berhemê wî dibîte CO2 komkirinî H2O. Eger em bên hevseng bikin gelê qutabiyan. Herdem Dê berhema hevsengkey û li dîmahîkî dê oksîjenê hevsengkey. Di sekênê me karbonekê li virê hey, virê jî karbonek e. Me li virê çar haydrojenê heyn, me li virê bi tenê du haydrojenê heyn. Em deyên duwekê dayne virê de me bine çar haydrojen. Û li dîmahîkê gelê qutabiyan ev ê ji bîr nekin dê li dîmahiyê hevsengkeyn. Me çend oksîjen virê hene? Du lêkdanî êk, ev e me li virê du ê teyn. Du lêkdanî êk vêrê jî me duê teyên. Du komkirinî du anku me berhemî da çar oksîcînê teyên. Û li vêrê me bi tenê duê teyên. Ramana ya em dê duekê dayne vêrê du lêkdanî du ew jî tê bine çar oksîcîn. Ev e jî nimûneyek qutabiyan em di çaşên karlêka germiya sotina her madekê nivêsîn. Gelê qutabiyan, aya aramiya avêtan çi peywendî bi germiya pêkhatina wan ve hene? Me li virê çend têbîniyekê tên gelê qutabiyan dê bi vî babetî ve girê deyn. Bes me têbîniyeke hê li destpêkê ku em dê gelek pêdivî vê têbîniyê bîn bo şîkarkirina pirsiyarên bîrkarî jî ew jî gelê qutabiyan bijîtin germiya pêkhatina tuxmên dihêne niyasîn di barê wan yê pîvankî de herdem sifir e. Ango demê tuxm yê serbest bîtin. Ango me behsî awê tey nîne, me behsî tuxman e bi germiya pêkhatina wan sifir e. Têbîniya duê gelê qutabiyan bijîtin zorbeya germiya pêkhatina awê tan salib in. Ango barabtir ev awê tên me heyîn demê pêk dihên bira germiya wan a ya salib e ango germiyê tavêjin. Têbîniya siyê gelê qutabiyan bijîtin ew awê tên bi reka zora wizê jê derdikevîtin ango demê pêk tên bi reka zora wizê tavêjin ew awê te dêt aram bin. Û têbîniya çarê gelê qutabiyan bijîtin ew awê tên xudan germiya pêkhatineka mûceb yan xudan germiyeka pêkhatineka salibeka kêm ew awê te net aram in. Û têbîniya pêncê gelê qutabiyan bijîtin ew awê tên germiya pêkhatina wan ya mûceba bilind bîtin anku bi temamî ew awê te dê net aram bin. Bo nimûne wekî gaza estilînî. Gelê qutabiyan, em dê li vêrê babetê hejmarkirina germiya karlêkê. Aya me çend rêk hene em çên germiya karlêkekê tê de bi xwe destnîşan bikê. Gelê qutabiyan li vêrê me du rêkê teyîn. Rêka yekem bijinê rêka bikarînana yasayên germiya pêkhatinê. Anku em dê çawa zanîn pirsyara xwe bi rêka êkê helkên gelê qutabiyan, ew jî eger di pirsyarê de me dîtin ew tiştê dayîne me di pirsyarê de germiyê di pêkhatinê di awê ta dabine me. Eger germiyê di pêkhatinê di awê ta dabine me, em dê şên bi rêka yasayekê bi rêka van germiyê di pêkhatinê bi xwe germiya karlêkê destnîşan bikeyn. Gelê qutabiyan ew jî yasa wê dibijîtin. Germiya karlêkê yeksan e. Komkirina germiyê pêkhatin yên awêtên berhem jê biçît. Komkirina germiyê pêkhatin yên awêtên karlêker. Ku ev e gelê qutabiyan me got eger di pirsiyarê de Delta H fêt ango germiyê di pêkhatinê di awê ta dabine me. Gelê qutabî eger em bên virê nimûneka bîrkarî şîkar bikin ser hejmarkirina germiya karlêkan bi rêka yekê ku ew jî me got bi rêka germiyê pêkhatinê. Nimûna me jî dibijîtin eger germiya pêkhatina glukozî sal 1263 kîlocol ser mol bîtin. Pirsyar dibijît guhorîna navaroka germiyê bijimêre demê êk mola glukozî dihête sotin bo pêkînana avê û gaza dionoksîdê karbonî. Wek ger bizanin jî germiya pêkhatina avê salib 285.8 e û germiya pêkhatina gaza dionoksîdê karbon jî salib 393 û nîv e. Belê gelê xitabiyan di pirsyarê de karlêka sotina glukozî nedaye me. Çikê di pirsyarê de Germiya sotina glukozî ji me divêt. Ramanaya ew e divêt em karlêka sotina glukozî binivîsîn. Gelê xutabiyan benûke me têbînî gote hewe. Eger di pirsyarê de germiya sotina madekî ji me viya dê çawa karlêkê çêkeyin, me got divêt ewî madê xwe bikeyîne karlêker. Glukoz, C6H12O6. Karlêkê dê digel çi ket? Her tiştekê bi sojî digelê xutabiyan karlêkê digel oksîcînî diket. Û di pirsyarê jî de gotiye me bo pêkînana Gaza dionoksîdê karbonî û avê anku di me berhemî de CO2 komkirinî H2O peyda bîtin. Gelê xutabiyan destpêkê divêt em hewkêşa xwe hewseng bikeyn. Belê ji bîr neken ew modê hatiye sotin divêtin êk mol bît neyête guhartin û berî nikê ji me gote ew e em dê berhemî hevseng keyn dîmayekî dihên oksîjenî hevseng keyn. Gelê xutabiyan me çend karbon vêrê teyn şeş û me li vêrê êka hey ramanaya ew em dê şeşekê danîn. Me li virê 12 haydrocînê teyn. Me li virê duê teyn, ramanaya em dê şeşekê danî çikî şeş lêkdanî de dibite 12. Û li dîma yekê gelê qutabiyan em tiştnikayên vê oksîjenê hewseng keyn. Bes divê temsekê ne berhemê berawird ken gel karlêkerî. Şeş lêkdanî du li virê me 12 oksîjenê teyn. Şeş lêkdanî êk me li virê şeşê teyn. Her dika kom ke me 18 oksîjenê di nav berhemê de heye. Divêtin me li karlêkerî jî 18 oksîjen hebin. Gelê qutabiyan li virê me şeşê teyn. Baş em pêdivî çendê dîne da bite 18 em pêdivî 12 dîne. Me li virê çend oksîjenê teyn? Du. Du lêkdanî çendê dî bite 12? Du lêkdanî şeş. Ev me bi xwe hewkêşa hevsengirî ya sotina êk mola glukozî nivîsa. Dîv da gelê qutabiyan. Pirsiyarê da germiya pêkhatina viya deme got salib 1263 kîlocol e û germiya pêkhatina CO2 jî ya deme salib 393 û nîv kîlocol e û germiya pêkhatina avê jî ya deme salib 285.8 kîlocol e. Belê gelê qutabiyan me têbîniyek berî nike got. Me got tuxmên serbest di barê pîvankî de germiya pêkhatina wa sifr e. Baş e ger em bên sekeyne me di hawkêşê de me germiya pêkhatina hemî mada zanê. Em dişên bi xwe germiya karlêkê destnîşan bikeyn. Me got ya sayê wê digotî delta H yeksan e. Komkirina germiya pêkhatinên awê tên berhemî. Gelê qutabiyan me di berhemî de çi hey? Delta HF ya çi made? Ya CO2 yî. Komkirinî delta HF awê têmeyê dîtir jî çi ye? Av e. Belê ji bîr neken her awê tekî jî dê delta HF ayî lêkdanî hawkolkê wî keyn. Me çend molê CO2 yî hene? Mêteyn şeş anku dê lêkdanî şeşê keyn. Û me çend molêt avê hene, ew jî şeş in, evî jî dê lêkdanî şeşê keyn. Şinika dibêjin jêbirin. Komkirina deltayê çêfê di madê di karlêker. Gelê qutabiyan madê di karlêker jî anku avê tê di karlêker me hey glukoz komkirinî ya dîtir jî deltayê çêfa oksîjenî. Herêkî jî molê tû ya glukozî êk mol e û ya oksîjenî jî şeş e. Heger em bên gelê qutabiyan buhayên deltayê çêvê bi xwe kênet ya sayê de ya êkê me hê ya CO2 ango dibite şeş lêkdanî CO2 salib 393 û nîv e. Komkirin şeş lêkdanî ya avê jî salib 285.8 e. Jêbçît ya glukozî jî salib 1263 lêkdaniyek heman biha ye, bes ya oksîjenî gelê qutabiyan me got bîte sifir. Eger em bên encamê lêkdana va çikîn, şeş lêkdanî salib 393 û nîv gelê qutabiyan dê bîte salib 2361. Mûceb lêkdanî salib gelê qutabiyan dê bîte salib. Şeş lêkdanî 285.8 dê bîte 1714.8. Verê gelê qutabiyan salib lêkdanî salib dê bîte mûceb 1263. Baş e, her du buhayên me li verê salib in. Em dê salibê danî û her du jimarê xwe kom keyn. Dê bîte 4075.8. Komkirinî 1263. Baş e gelê qutabiyan eger em bên van her du biha kom keyn. Di îşaretê master danîn û dibêjin jimara master jê biçît ya biçêktir dê bite 2812.8 kîlocol. Heger em nêzîkî vê werbigirîn dê bite salib 2813 kîlocol. Vî şêwey bo me delta H anku germiya karlêk hate destnîşankirin. Gelê qutabiyan, rêka duê bo hijmarkirina germiya karlêkê ew cem bijinê rêka komkirina hawkêşên kîmyê anku rêka yasaya hêz. Aya yasaya hêz çi dibêjîtin? Bijîtin guhorîna di navaroka germiyê de bo her karlêkeka kîmyayî bihayekê cêgir e. Eger hat û ev karlêke pêngavekê rî bidet yan bi çend pêngavekan rî bidetin. Belê gelê qutabiyan virê me hindek binemayê tên divêtin em bigirîne ber bo komkirina hawkêşên kîmya germî. Ev binema çi ne jî gelê qutabiyan ku ev binema me berîn kê cê dibiheskirîn. Demê em karlîkekê pêçewane dikeyn divêt em îşaretê delta H'ê jî pêçewane bikeyn. Û demê em karlêkekî lêkdanî jimarekê bikeyn divêt em bihayê delta H jî lêkdanî heman jimare bikeyn. Û demê em karlêkekê dabeşî jimarekê bikeyn divêt em bihayê delta H jî dabeşî heman jimare bikeyn. Çike van binema gelê qutabiyan em pêdivî dibînê bo şîkarkirina van corên pirsyara yên dîf rêka doyê yê rêka yasaya hêz. Gelê qutabiyan eger em bên vêrê nimûnekê şîkar bikeyn ser hejmarkirina germiya karlêkan bi rêka doyê ku ew jî me got bi rêka komkirina hewkêşên kîmî an ku em bijîn bi rêka yasaya Hêz. Gelê qutabiyan pirsyarê de gotiye me evan hewkêşan kar bîne bo destnîşankirina germiya pêkhatina gaza mîthanî. Anku em tên karlêka xwe ya nezanraw çêkeyn çike em da bişên bi rêka wê û diger van karlêkan bişên bi xwe germiya karlêka pêkhatina mîthanî destnîşan bikeyn. Gelê qutabiyan pirsyarê de gotiye me germiya pêkhatina gaza mîthan. Ramana wê ew e Demê em tên karlêkê çêdikeyn divêt em gaza mîthan bi xwe bikeyne berhem. Û divêt in çend mol bin? Divêt êk mol bîtin. Û di serkeynê kanê ev awê tê me ji çi tuxum pêk hatiye? Ji karbonî û haydrocînî. Dê wan her du tuxmê xwe keyne karlêker. Sî komkirinî êşto. Dîv da dên gelê qutabiyan hewseng keyn. Me karbonekê heyl vêrê jî karbonek. Vêrê me çar haydrocînê teyn. Vêrê me duê teyn. Ramanê em dê duwekê dayne vir û dewcî bine çar haydrocîn. Gelê qutabiyan pirsyarî da gotî delta H a vê karlêkê dê bite çend? Germiya pêkhatina vê. Dê baş e. Em dê çawa şên karlêkê dî bi kar în da şên bi xwe germiya vê karlêka me destnîşan kirî bi xwe diyar keyn. Gelê qutabiyan her madekê ji van di nav karlêkekê de me hey. Bo nimûne, karbon ev e me karbonê li vêrê hey. Haydrocîn ev e me haydrocînê li vêrê hey û CH4 ev e me CH4 yê li vêrê hey. Ew madê dixwe me dest nîşan kirin gelê qutabiyan dê berawird keyin gel vana. Çawa? Gelê qutabiyan vêrê me karbonê hey, karlêker e li vêrê jî çi ye? Karlêker e. Û li vêrê molek e, li vêrê jî çend e? Molek e. Heman şêweyî dane wî demî gelê qutabiyan em dê karlêka xwe her wekî xwe nexwarê em çi guherîna lê nakeyin. Anku dê bite C komkirinî O2 dê bite CO2 delta E jî her dê mînî salib 393 û nîv kîlocol e. Çikî gelê qutabiyan yê heman şêweyî da. Ya duê gelê qutabiyan haydrocîn vêrê karlêker e vêrê jî çi ye? Karlêker e. Bes vêrê çend mol in? Du ne. Vêrê çend mol in? Êk e. Ramana ew em dê vê karlêkê lêkdanî duê keyn. Bo çikî di haydrojîn ji tî vî lê bihêtin. Em dê karlêka xwe digel wizê hemiyê lêkdanî duê keyn. Anku dê bîte tu êş tu komkirinî du lêkdanî nîv dîbite êk o tu û di berhemî jî de dîbite tu êş tu o. Û delta ê jî di lêkdanî duê bî çikî me berî ke têbînî got bo me got di demê em karlêkê lêkdanî jimarekê bikeyn divêt em bihayê deltayê çi jî lêkdanî heman jimare bikeyn dibite sali 571.6 kîlocol. Ya dîtir gelê qutabiyan. Mîthan li vêrê moleke li vêrê jî çend e? Moleke. Ramanê ew e ne em lêkdan keyn ne em dabeşî çi jimara dikeyn. Bes tenê gelê qutabiyan mîthan vêrê berhem e li vêrê çi ye? Karlêker e, vêrê ramanê e divêt em karlêka xwe pêçewane bikeyn. De ew jî bîte berhem wekî karlêka me ya nezan ra. Eger em bên karlêkê pêçewane bikeyn anku berhem dê bîte karlêker, karlêker dê bîte berhem. Dê bîte CO2 komkirinî 2H2O, berhemê wê jî dê bîte CH4 komkirinî 2O2. Û gelê qutabiyan me gotibû, Demê em karlîkekî pêçewane bikeyn, bihayê delta H'ê dê heman biha bît, tenê dê guhorîn ser nîşanê çêbît. Vêrê salib e dê bîte moceb. Pêngava dîv da gelê qutabiyan. Em dên her sê karlîkê xwe kom keyn. Yê ji yek dê gelek bên bes divêtin yê ji yek herêkê layekê bît, êk berhem bît, êk karlîker bît. Gelê qutabiyan vêrê CO2 dê digel CO2yê çît. Du H2O dê digel du H2Oyê çît. O2 û O2 ev bine çend? O2 bine du. Du molêt oksîcînî. Vêrê jî me du molêt oksîcînî teyn ew jî dê digelek çend. Çi mal wêrê? Mal wêrê C komkirinî du H2 û di berhemî de me mal wêrê bi tenê CH4. Gelê qutabiyan heman hawkêşa me derket. Dîv de dên bihayê delta H ê wana jî kom keyn. Encamê wê dê me derkevîtin salib 74.3 kîlocol ser mol. Ev e vî şêweyê gelê qutabiyan kam dê çawa şêb çend hawkêşeyeka bi xwe germiya karlêkekê ya destnîşankirî bi xwe derêxîn. Gelê qutabiyan li vêrê cematîne dîmayka wana xwe ya ev rge û heta waneka dîtir Xwedê gel hewe bîtin.